کاک ئیبراهیم برۆ ئەندامی کۆمیتەی پەیوەندیەکانی دەرەوەی ئەنجومەنی نیشتیمانی کورد لە سووریانە کەسە لەگەڵمانە بێت. کاک ئیبراهیم بەخێر بێی، زۆر سوپاس کە لەگەڵ ڕووداو بووی. ئێوە چۆن دەڕواننە داخستنی دەرگای سنووری سێمالکە ی دەروازەکە بە تایبەتی کە ئیدی ئەمڕۆ دواوادەیە بۆچی دادەخرێ؟ بەرێ دەستپێکێ دخوازم هەنێکی کورتایی بێژم چما ئەف گرتن چێ بوو یانی ئەv دەری نە دەریکی فەرمی ناو di dewleta de ye. Ev deriya di dawiya 2012 destpêka 2013 de cenabê Serok Berzanî di navbera Kurdistana Iraq û Kurdistana Sûriyê divekir ji bo heme pêkhatiya ji bo heme aliyên siyasî û sê rêkeftin jî hene di her rêkeftinekê de xalekî taybet heye ge ev derî hevbeş bê birêvebire. Mexabin yanî ev 10 sal bêhtir çêbû yek aliyê siyasî wî derî pêk tîne. Îjar ticaret derbas dibe ew munezematê munezematê însanî derbas dibin diplomas derbas dibin ragihandin derbas dibe her tişt derbas dibe. Mêvanê beyanî Belê îjarê ev tev dê yek alî derbas dike. Lê ji aliyê Encumena Niştimanî Kurdî û alîgirê wê dê û aliyê Aniya Aştî û Azadiyê dê rê girtiye. Îja em dizanin di vê dema han de bi hezaran xelkê me ji Ewropa, ji deverên din, ji welatên Xelîc tên serdana ehlê xwe dikin. Em dizanin yanî pêdiviya xelkê li hundir bi van kara, bi van tiştana hene. Lê yanî ev sedemê yanî tenê hejmarek yanî xelkekî Encumena Niştimanî Kurdî bibe hêsîrê yanî alîkî siyasî tenê û her tiştê xwe ticaret be, siyaset be, ragihandin be, her tiştê heta yanî hûn dizanin çi qeyse tiştên eskerî yê ku peymana navdewletî derbas dike. Ji bo Amûzxana Berzaniyê Nemir çend mêvan hatin vexwandin ji aliyê Encumena Niştimanî Kurdî ve hin kesên serbixwe bûn, rê nedan wan tenê jî. Ji ber wilo jî Herêma Kurdistanê bi taybet rêveberiya deriyê Pêşxabûrê yanî ew daxuyanîk derxist û ev derfet da gi xelk herin û werin. Ji ber tê xwastin gilêvegerek li ser vî derî çê bibe. Yanî nabe tenê em ji alîkî de em dizanin, em teqdîr jî dikin xelkê me çi qeysî tehdel wan tê. Yanî bi girtina vî derî nexweş tên, serdan tên, ew tên, xwarin diçe. Yanî gelek karê xelkê bi van bi vî derî heye. Lê ev derî tenê bê îstixlalkirin, bê îstismarkirin ji aliyê PYD tenê vê ew gelekî astengiya çê. Kak İbrahim, madem yanî hûn dizanin ku dê karîgeriya wê rastewxwe li ser hewlatiyan hatin û çûyîna wan hebe, eva li aliyekî xaleke din jî heye, hem xelk hem jî bazirganiyê. Bi girtina derî dê çi çê bibe? Niha hinekî nûçegihanê me amaje pê kir meseleya peze, giraniya kelûpel û tiştê xwarinê ye wana û hatin û çûyîn û bazirganî pê tê kirin. Dê çi karîgerî hebe? Baş e, ana wextê Herêma Kurdistanê yanî ev rêvekir ji bo Kurdistana Sûriyê dizanin çi qîse zehmetî li gel Iraqê heye, çi qîs zehmetî li gel Tirkiya heye, li gel Îranê heye, dewletê derdorê tev de nerazî ne. Yanî tiştekî wilo ev derî ji destpêkê di wextê ve bû, ev astengiyê siyasî ji Herêma Kurdistanê re çêdibin. Dawî jî Herêma Kurdistanê tu îmkaniya wê tune bê ku tiştekî ji vî derî re bike tenê. Yanî divê di bin navê meselê însanî de alîk tenê bi kar bîne. Ev di baweriya me de him ji xelkê me tê xwestin dengê xwe bilind bikin. Ev bi rengê derî bi kar tê neyê qebûlkirin, divê bi rengekî yanî wek du cîran karibin alîkariyê bi hev dûr bikin. Ya din ji Amerîka jî bi xwe bi taybet tê xwastin yanî ême em dizanin xelkê wê deverê, em dizanin îro îro Sûrî yanî devera rejîmê parastî ji aliyê Rûsya û Îranê ve û devera opozisyonê ji aliyê Tirkiya ve lê devera rêveberiyê jî ji aliyê Amerîka ve ye. Û heger Emerîka li wê deverê tune be, ew rêveberî tune ye. Ji ber wilo jî yanî ji Emerîka jî tê xwestin, ji Peymana Navdewletî jî tê xwestin ge ew jî rolek wan hebe di sazkirina karê ge di vî derî de tê kirin. Û ez bawer im yanî aniha gelek aliyên navdewletî danûstendinê dikin. Û ew tiştana yanî divê bi. Yanî berê ev pirsgirêkek gihiştine. Gelek yanî. Çunke berê eva eva biryare biryarekê wisa hêsan nebûye ku bi yekser bê dayîn. We nîne? Çunke daxuyanî de jî hatiye ya rêveberiyê ya bigorin li aliyê pêşabûrê. Behsa wê yekê dike ku dibêje Meselan ji ber çendîn caran ev astengiyane hatine di rê de ji bo her tiştekî be ev derye hatiye bi kar anîn bo meremên din. Ê îcar ew tiştê berê niha çêbûye jî zêdetir ew astengiyane çi bûn heta bigihêje biryara daxistinê? Yanî wek me got ev deh sal in pirê cara em wek yanî ser asasê em şirîkê vê ne wek rêkeftinê gi di nav me de hene bi bi hezara xelkê me û bi bi deha serkirdayetiyê me bi qaçaxî di derbas bûnê heyata xwe xistine xeterê di ez serokê Encumena Niştimanî Kurdî bûm dehê cara ez qaçaxî derbas bûm û ev derî em şirîkê wê ne ge derbasbûna vî derî bi bi rengekî hevbeş bihata îdarekirin. Îja em ne mewdûê şexsî yê ne mewdûê siyasî yî jî. Madem ge ev tişt ji bo Alîkarîk însanî ji aliyê Herêma Kurdistanê vebûyê û hevqase ticaret û hevqase nexweş û hevqase serdan derbas dibin. Yanî her tişt eva bêhtir jî ji aliyê madî ve fêde li wan dike. Tevî wilo jî çavê hatî girtin lê îja ew li hemberî wê jî qebûl nekin. Divê Encumena Niştimanî Kurdî û alîgirê xwe û çi kesekî muxalif bi ji siyaseta wan re di bin îqama cebrî de be Ew jî tiştekî xerabî yanî dewleta Sûrî wilo li me nedikir. کاک ئیبراهیم یعنی هەموومانە زانین کە دۆخی ژیانی خەڵک لە ڕۆژئاوای کوردستان چۆنە بە تایبەتی لە ڕووی ئابووریەوە دابینکردنی پێداویستی بۆ ژیانیان و ئەو پێداویستیانی کە پێویستە هەیان بێت. گرتنی ئەم دەرگایە تاوەکو چەند کاریگەری لەسەر ژیانی خەڵک لەوێ دروست دەکات؟ مەخابن ئەم دزانن یانی تاسیرەکی گەلەکی مەزن هەیە یانی ژبەر یانی تێکلیێ vê îdarê mesela ne îdara fermî yê îtîraf nebûyî ne ji aliyê dewleta Sûrî dê ne ji aliyê Tirkiya ve ji xwe em yanî cîranê me kî ne yan Tirkiyeyê yan jî dewleta Sûrî xelkê Sûrî ne çi bi opozisyona xwe be çi bi rejîm be îja her alî jî yanî îtîraf bi vê rêveberiyê nekirî ne bes tenê îtîraf nekirî yanî gelek cara û berdewam jî yanî bûyê yanî mişkilek gelekî mezin di deverê de bi taybet bi Tirkiya re. Yanî ew ecendê di sînor bi tevayî de yanî çi derî de çi seraserî sînor de yanî evê Partiyê vê rêveberiyê doza Kurdî ji Sûrî biriyê Tirkiya û ev mişkilek gelekî mezin e. Ê me mişkilê me Tirkiya tune ne. Tirkiya heft qase milyon Kurd lê hene bi bi çekdarî jî û bi siyasî jî bera karê xwe dikin çawa dikin bera bikin. Lê ê me wek Kurdên Sûrî ev 60 sal 70 sal xebata me û zindan û girtin û zehmetiyê gi me li hember rejîmê kişandiyî Îro partîk hatî ji derve yanî ecindê xwe yî PKK li wê derê dimeşîne. Bedîl heye bedîlî ew dergaya? Na bedîl bedîl tune yanî ew danûstendin di nav wan û rejîmê de heye bêguman yanî li aliyê rejîmê jî heye lê hûn dizanin yanî tevayê Sûrî jî her tişt tê dine mitwefir e. Yani ne her tişt dikare ji Dîmeşqê û Helebê. Yani hêviyekî we heye ku aliyekî navdewletî tedaxul bike, mudaxeleyê wan. Belê, li gor em agadar in aliyên navdewletî yanî Ewropî jî û Amerîkî jî danûstendinê dikin ji bo dikaribin yanî çareserîkî yanî munasib ji Hûn dikarin ji xelkê re bêjin ku dê vebibe. Ê wela ew bêhtir girêdayî Ji ber ne bi yekcarî hatiye girtin yan jî eva demkî ye çawa ye? Bêguman ne bi yekcarî ye. Wekî rêveberiya pêşqabûrê ji dayî xuya kirin gotî heta demekî ne ne diyar. Lê ew tişta divê çareserîk jê re bê dîtin. Yanî em dizanin ke ev derî bê girtin û bimîne girtî wê çi qasî xelkê me tade bibin di Rojan mesela. Me xwest em derfetê bibînin derfetê bidin me gelekî gelekî Katman nemabû bele. Gelekî bi kurtî helwesta we li ser gotara Beşar el Esed çi bû? Ya duh di Komkara Erebî de. Yanî ew tenê dewletên Erebî bazarê qut kirin yan her yek mesalihê wan hene û ew hene û em carna teqdîr jî dikin lê ew îstiqbala gijêr hat kirin yanî li ser hesabê xwîna Sûriyayê em bi hêvîn iltîzam biryarê navdewletî bê kirin tevî gem mesalihê dewleta berçav digirin. Zor spas bo berêz Îbrahîm Biro. Gele bi xêr hatin endamê Komîteya Pêwendiyên Derve yên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriya.